Nivîskarkî Kurd e ku ji 40 salî de me barê rewşenbîriya Kurdî û zimanê Kurdî hildayî ser milê xwe dor 25 kitêbê min di nav bajarên têvel de hatine çap û belav kirin. Ji ber ku bi Kurdî Latînî bûn, me bi perê xwe me çap dikirin li Şamê, li Beyrûdê, vê taliyê jî li Diyarbekir, li Stenbolê, li Stockholmê, li Duhokê, li Zaxo, li Hewlêr hatin çapkirin. Belê ana di nav destê min de çend kitêbên bi navê Ji Tûrkê Konê Reş. A yekê amade bûyî di bin çapê de ye, a di dua jî ez tê dixebitim. Wek ku par jî romana min ê a yekemîn bi navê Beriya Mêrdînê hat weşandin, niha jî ez romana li ser peravê Çemê Ceqceq de ez dixebitim, ez dixwazim îsal jî ez wêna bi dawî bînim. Ev sala bê bi wê jî ez bi dawî bînim. Berî îsal jî di eynê salê de ew Pirtûkek min dor 250 rûpelî bi navê Qamişlo Pol hat weşandin. Min gelek xelat wergirtine. Belê xelata dawî a gi va roja gi min stendiyê xelata Enstîtuya a Viennayê li Nemsa gi ji min re hatiye ev xelat. Bi rastî vê xelatê jî ez gelkî kêfxweş im û serbilind im. Xwendin û nivîsandina zimanê kurdî latînî de ez berdewam im û ez gelkî geşbîn im bi vî karê xwe ez dikim. Jiyan name ye. Her yek tê ser xaka vê jiyanê divê nameya xwe pêşkêş bike. Bi min jî xweş hatiye ge ez nameya xwe di warê rewşenbîriya kurdî û zimanê kurdî de ji gelê xwe re ez pêşkêş bikim. Konê reş konê danê ye, konê çavfireha ye. Ji loma jî ez bawer dikim gelek nivîskar, gelek nifşên û hatî, gelek midyakar xwe li te digirin. Mamoste tu roja xwe çawa derbas dikî? Belê ew midyakarên xwe li min digirin keda salayê xwe li keda sala digirin ne xwe li navê min digirin. Wî navî gelek tişt bi xwe re anîne. Ez yek ji wan kesê ku hewesa min û xwendinê bi min re çêbûye. Di va deh salê derbasbûyî de û berî wa sala jî ez gelkî dixwînim. Xaseten di va salê dawî de bi taybetî ev parka xwendinê heye hem ji bo tenduristiya xwe nî a can a bedena xwe hem ji bo xwendin û nivîsandina min. Ji ber ku ev 40 salê min di warê zimanê kurdî de û rewşenbîriya kurdî de ez kar dikim. Tavî ez tenê li mal mam wek tev xelkê min ê bûne penaber li dewletên Ewropî, zarokên min jî çûne dewletê Ewropî û ez tenê li mal im, divê ez wê valabûna xwe dagirim. Û xwendin ji min re gelkî giring e di jiyana min de, ez wilo fêr bûm. Her sibe saet 8 ez têm vê parka xwendinê, dostkî min, hevalkî min ê gilgor ge ez wî ji hev fêm dikim tê li kêleka min rûdinê, kêlîkên bi hev re diştexin, qehwakên vedixwin, wekî di ez karê xwe dikim heya saet 11. Ji 11 pê ve bernamijkî min ê de heye li malê, bernamijê ê xwendinê yê, ê Facebookê yê, ê Twitterê yê. Em wa kar malê xwe nê dijî dikin. Tiştekî min nivîsandî ez lê vedigerim. Nexasim bi şev dawiya şevê giskevim warê nivîsandinê de. Û sibeha gava ez tên vê de jî wan nivîsandinê xwe li gor gijmitê ez li wana vedigerim, serrast dikim, ditiktikînim heya tekûz dibin. Êvara jî eger civînik, xortek, hevalek bê şebêrka me ro nîv saetkê ne zêde. Kêfa min şebêrkê wilo berê ê gunda û ê oda re nayê. Û dirin, piştî dirin ew pêwendiyê me nî gehin dinya bûyî gundkî biçûçik. Di vê gundê biçûçik de gelek ji Ewropa, ji Fransa, ji Diyarbekir, ji Sûrî, Şam, Kurdistanê pêwendiyê me bi hev re hene. Ez di gelek ciha de dinivîsînim yani ew kovarê li Ormiyê derdikevin, Diyarbekir derdikevin, li Duhokê û Hewlêr derdikevin, li Stockholmê derdikevin ez wan dinivîsînim. Û ez gelkî geşbîn im û xweşbîn im bi vê parka geheyê, ev parka gi navê xwendinê lê ye, parka xwendinê ye. Got pêkerê wek Cegerxwîn lê yê, ê Osman Sebrî lê yê, ê Mûsa Enter, ê Şêrgo Bêkes. Min hêvî dikir û min got jî ji berperisyaran re ge pêkerê Mîr Celadet Bedirxan, Doktor Kamîran Bedirxan, Doktor Nûridîn Zaza ge pêkerê wan jî li vê parka hanê hebin. Ji ber ku wa xebatik zor di ber ziman û ferheng û helbesta kurdî de bi tevayî kiriye. Wek stêrê geş in di asmanê welatê me de.